سروکی ترکیه دبیجه 8,000 سوری د êrîşên vê dawiyê de ji parêzgeha Idlibê berev sînorê Tirkiye derbeder bûne. Ew lê gel Rosyê di gotovêjiyan de ne ji bo bi dawî anîn bi êrîşan. Di gotinekî de li Stenbolê Recep Tayyip Erdoxan serokê Tirkiye got ku 8,000 ji xelkê Sûriye ji parêzgeha Idlibê bi taybet van çend rojên dawiyê de bi sedema êrîşên lê ser deverê berev sînorê Tirkiye derbeder bûne û Tirkiye nikare barê vê hejmara nû ya penaberan rake. Got jî ku Tirkiye di hewlên xwe de lê gel Rosyê di dîtina çareyekî ji bo rawestandina êrîşan lê ser parêzgeha Idlibê berdewam e. Wan biryar daye ku şandeka Tirkî derbarê pêşxeteyên Idlibê seredana Moskow bike û lê gel Rosya danostandinan di vî derbarî de bike. Serokê Tirkiye ragihand jî ku biryara îro duşemê şandeka Tirkî bigihe Moskow û lê gel berpirsina Rosî rewşa Idlibê û rawestandina êrîşan gotobêj bikin. Erdoxan serbar kir ku ew ê li hêviya şanda Tirkî û encamên civînên wan bi Rosyê re bimînin. Wî demî ew ê gavnê xwe di vî derbarî de bavêjin. Parêzgeha Idlibê dikeve bakurê Rojavayê Sûriyê yek ji deverên kêmkirina astê şere ya ku dirêkeftinekî de di navbera Tirkiye û Rosyê de hatibû imzakirin. Parêzgeha Idlibê devera dawî ya ku dibin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de maye. û niha jî çekdarên rejîma Sûriyê bi piştevaniya hêzên Rosyê û hevalbendên wê ev e dema çend rojane êrîşeka tund kiriye li ser deverê û bi sedan ji welatiyên sivîl bûne qurbanî û hejmarek mezin ji xelkê deverê derbeder û penaber bûne. Serbarî hejmarek mezin ji çekdarên her du aliyan jî di êrîşên vê dawiyê de hatine kuştin.